هنرمندê xwedan tecrübe Mahmud Celayir bi eslê xwe ji Çewligê ye. Celayir piştî xwendina xwe ya li Stenbolê demekê li Almanyayê dimîne, xwendin û xebata xwe ya hunerî li wir berdewam dike. Hunermend Celayir havînan li gundên çiyayî yên Çewligê dimîne, di nava xwezaya Zeynet ya Çewligê de dimeşe, dihese, tomar dike. Ev hemû tecrübe paşê di nava dest û pêçiyên wî de bi boyax û kolajên wî dibin berhemên hunerî yên nûjen. Ez gure xut hetû mirov me ez wazem welat xwe yani Kurdistan coğrafyayê problemiyê serçiya resim ra çi ifade bikir. Yani zon resim mi tabi sürekli xwe çiken değişken. Yo pera ma hay çi vrazin sanat vrazin ama vakti mana sanat vrazin nasiyeyiş ma o malzeme ki ma ume zap mühim. Yani hatta mara ume mavazin ma xwe uca çi ifade bikir. Mahmud Celayir zêdetirî 3 sale topografyaya erdnîgariya Kurdistanê bi taybetî jî topografyaya Çewligê dike mijar. Bi malzemeyên herêmî peyamên gerdûnî dide hunerhezan. Erdnîgarî û xwezeya Kurdistanê, êş, sirgûn, şewat û talana daristanên Kurdistanê mijarên serekeyên Celayirî ne. Ya tamamı ayra sürekli coğrafyayı, erdma, kültürma, hafızayma, hafıza zapmıyma. Mesela mat, doymat, nose vispuncet mesela çi bir şey sahip bir. Ucara mazafçı yaşnavet. Yani av kıyım, av sürgün, ayra pey mesela Ermeni, zafi ay pierçi sürgün bir. Yani zaf derjes coğrafyamat, zaf problem ist. Hatumrame izvazen ini pier meselun sanat xwe çi bik ifade bikir. Celayir di xebata xwe de gelekî giringiyê dide Kurdiya Kirmanckî. Navê berhemên wî her wiha du pêşengehên wî yên dawiyê yên berfireh, peykerûn û hesarek bi Kirmanckî bûn. Zûn zaf mühim. Vakti ço zûn xwe kerdînse ço hafize xwe kenbîn. Ço ay macera xwe kenbîn. Ço pirîkûn xwe kenbîn. Ço numê xwe kenbîn. Çi semedaya mesela ez sergin xwe her vaxt zazakî numpa. Çünkü ini yo saygı aslında yo saygı çi ifadesi. Zun yo perraz çi ma hafıza maya. Çünkü av zunut ma meseleyi xwe ay değer xwe ay çi sonukun xwe ma çiker muhafaza kert. Celayirê ku dem bi dem li Stenbolê û Berlînê dijî dibêje, tekoşîna bi ziman û hunerê bi qasî tekoşîna çekdarî û siyasî girîng e. Umut mu ha uca da eğer ma yine mesele vaziyet hal bikirse yani pe silahla siyasetle pel silahla Kur'an'ı ben siyaseti sen beniz var fakat kültür zapmayayım. Mevlüt Oğuz Denge Amerika İstanbul.